Vara Perxudres Podcast'e. Li davet û dîlanê vexwe çaya seylanê. Tasek av û aspirîn namîne êş û birîn. Cixara me sor û mor o em dikişînin Marlboro. Kî hat? Mendo hat. Bi çi hat? Bi fiyat. Ew reklamên teamteze yên ku merê îro rojî kane bê tirs û qêxe bişuxulîne, sala 1991 bi qelema mîzahşor Mehmud Lewendî di kovara Armancê de derketine. Mîzahşor Mehmud Lewendî di wê nivîsa xwe de dide zanîn ku ew ê bi hevalekî xwe re şîrketeka reklaman çêke û navê wê şîrketê jî bike Tendur. Li ser sebeba bijartina navê Tendurê, Mehmud Lewendî bi tewn û tinaz dibêje her tiştê ku em nû ava dikin divê ku li ser bingeha erf û edetên me be. Di nav milletê me de jî cara pêşî reklama belaş li ber Tendurê hatiye kirin. Mesela li gundan wexta ku jin diçin ber Tendurê hem nanê xwe dipêjin hem jî behsa gundiyên xwe dikin. Reklama kurê filan kes dikin, pesnê keça filan kes didin. Mehmud Lewendî bi nivîsên bi vî rengî ji salên 1980 heta serê salên 2000 quncikên qerfê yên kovar û rojnameyan dagirtine. Bo em meseleya destpêka mîzaha wî û dûrketina wî ji wê mîzahê ho bibin, berî ew ji Diyarbekir ber bi Stockholmê ve birêkeve, me xwe di ser xatiran re gihandê û di wexteka pir teng de çend pirsên meraq dane ser meraqan jê pirsîn. Li ser destpêka kar û kovarên mîzahî, Mehmud Lewendî dibêje wî sala 1985 bi kovara Mîrkutê dest bi vî îşî kiriye. Mîrkuta ku adresa wê Stockholm bûye, wê çaxê bi destekên finansal ên kesên mîna Malmisanij û Mehmed Emîn Bozarslan li çapxaneya Enstitûya Kurdî ya Parîsê hatiye çapkirin. Çi mîzaheka malmîrat. Mîzah ku hêza xwe ji Diyarbekir girtiye, li Parîsê çap bûye û li Stockholmê hatiye belakirin. Mîzahşorê dewra xwe Mehmud Lewendî dibêje derdora wî wan salan li ser tradisyoneka çep û sosyalîst bûye ku wî henekên xwe bi sloganên siyasî jî kiriye û bi beyaneka burjuvaziyê gotiye bimre nan û pîvaz, bijî goşt û birinc. Mehmud Lewendî dide zanîn ku wî ji Mahmud Baksî heta Mehmet Uzun heta Şivan Perwer bêyî ku wan rencîde bike ser gelek navdaran şorên mîzahî lihevanîne û gotinê tîne ber meseleya meşhûr a ser Kurdbûna Elvis Presley. Salên 1980 Mehmud Lewendî di nivîseka xwe de li vir hîn jî îcab dike ku em bibêjin nivîseka mîzahî ye, dibêje Elvis Presley bi eslê xwe ji hêla Mêrdînê ye û îdia dike ku navê wî di rastiyê de Kêrto ye û ew Elvis jî ji straneka wî ya ser dergîstiya wî çêbûye. Li gor lêkolîna mîzahî ya Mehmud Lewendî, Kêrto piştî şikestina serhildana Şêx Saîd bi sirgûniya bavê xwe re çûye Amerîka û li wir bo yara xwe ya li Mêrdînê stranek çêkiriye ku têda dibêje ez li vî serî, tu li wî serî, wer dîlbera min wer vî serî. Ez li wî serî ya stranê bûye Elwî serî, ew jî bûye Elvis û di dawî de jî Elvis çêbûye. Li gor gotina Mehmud Lewendî wan çaxan ew mesele di kovar û rojnameyên Iraq û Tirkiyê de derketiye. Bes ne di mîzahê, lê bi meqsedên din. Mehmud Lewendî dibêje rojnameya Hürriyetê ya Tirkiyê ser wê nivîsê nivîseka bi navê Derewên Kurdan hazir kiriye. Pêra jî temamê jiyana rastîn a Elvis Presley weşandiye ku wan bixwe jî wê çaxê ew qas detay ser jiyana wî nizanibûye. Li ser pirsa te çi hîs kir gava te ew nûçeya Hürriyetê dît, Mehmud Lewendî cewabeka wer menedar dide ku meseleya Kurdan û Tirkan bi trajediyekê tarîf dike. Mehmud Lewendî dibêje gava min ew nivîsa Hürriyetê dît, min got vana ji mîzaha me jî fehm nakim.
او نویسên mîzahî yên Mehmûd Lewendî yên salên 1980 û salên 1990 di kitaba nav Kompûtera berdilê min da hatine komkirin. Tevî ku bi dehan sal di ser nivîsan ra derbas bûne, ji ber mijar û meseleyên tên bi qasî serê derziyê jî pêşketin nedîne, mere dibêje qey ew nivîs dune pêr hatine nivîsîn. Birusk Aryan ku gulana 2020 ji podcasta li ser pêyan çend kelam ser mîzaha Mehmûd Lewendî peyivî dibêje aktûelbûna wan nivîsan bo mîzahê serketin jî bo civakê binketin e. Gava me ji Mehmûd Lewendî sebeba dûrketina wî ya ji mîzahê pirsî, ne zewac û zarok, ne dem û dewran, ne gurbet û xerîbî, wî nikanibû rasterast sebebek bigota. Bes biya me Birusk Aryan di podcasta xwe da tespîteka rast kiriye. Ji ber ku mîzahê jî tesîr li miletê me nekiriye, Mehmûd Lewendî bo nekeve tekrarê, bo xa dubare neke bêmane, mîzaha xwe li şûna xwe îştiye û berê xwe daye karên din. Îro heyfa mezin heyfa miletê me ye ku ji zû da ye di warê nivîsê da mîzahşorekî mîna Mehmûd Lewendî dernexistiye ji xwe. Mehmûd Lewendî ku di nivîseka xwe ya sala 1994 da dibêje, Dunya çi xerîb e, belkî jî ne dunya, lê însan çi xerîb in. Însan mehluqatên herî biaqil û herî bêînsaf in. Heywan jî mehluqatên herî bêaqil û bêguneh in. Ji bo heywanan xwarin hebe bes e, qîma xwe pêtînin. Ji bo însanan xwarin hebe tiştekî din dixwazin. Tiştekî din hebe îcar tiştekî tir dixwazin. Tiştekî tir hebe îcar hemû tiştan dixwazin. Hemû tişt jî hebin îcar hev û tu dikujin. Ger kesek tu nebe bikujin, îcar xwe dikujin. Lê biya min dîsa jî ferqa herî mezin a di navbera însan û heywanan de ev e ku însan derewan dikin, lê heywan nakin.